Her wiha partiyên Kurdî van tayînkirina qebûl nakin. Her wiha hilbijartinin azad dixwazin û her wiha jî dibêjin rêjeya me Kurda di hundirê Sûriyê de ne kêmî serê 20% e û dema ku em wilo qiyas bikin tê wateya gerek ne zêdeyî 40 kursî ji bo gelê Kurd di hundirê Encûmena Gelê Sûriyê de hebe û ew kesana êdî doza gelê Kurd temsîl bikin. Ne kesayetin bes bi tenê bi nav ji Kurdan e. Eva ya gelekî mesela giring e. Di aliyê din de me got em van tayînkirina red dikin û ti aliyên Kurdî ne siyasî û ne civakî tefwîdeke wan ji gel tune yê ku tevlî va hilbijartina bibin û yê ku tevlî bibe êdî ew ê berpirsyartiya xwe hemberî dîrokê û hemberî zerera goldoza Kurd bê kirin hilgire. Ji bo wê me dîsakê peyama xwe nih kir ku em ê ji bo mafê gelê xwe di aliyê siyasî, aliyê civakî, aliyê gelêrî bi hêzên demokrat di hundirê Sûriyê de jî xurt bikin da heta ku gelê me bigihê mafê xwe di hundirê Sûriyê û bibê şirîkê avakirina dewleta Sûriyeyê nû. Yanî em em 20 em 20 sedî ne yanî yanî got werê werê hesabatê xwe dike yanî em 40 em çilî ji mikewnê ji muhafazê teqrîben dor 40 ji mer derdikevê û ev ne ev yanî ne temsîleke rast e ji bo Kurda û em vî tiştî qebûl nakin. Em dixwazin nû alîke nû werê danî û yanî hecmê Kurdî werê tê de meslandin yanî temsîleke heqîqî bê. Yanî em em 20 em 20.